Caferê Gêsî çi kir û çi nekir nikaribû bi Dewrêşê Evdî bide pejirandin ku dest ji cenga bi Gêsan û Tirkan re berde û vegere mal û xwediyan. Li dû dîtina Eferê Gêsî, Dewrêş û Seyadûn vegeriyan cem hevalan. Dewrêş got, Siwarê em li cem bûn Eferê Gêsî serokê Gêsan bû. Cerd û bêregê Tirk û Gêsan di paş vî çiyayî de ne. Hîro mirin ketî nêv birî me gişkiyan e. Mebêjin kurê Evdoyê Şerxî li erdî berî li serî me dajo serdariya mêran e. Ez kesekî neçar nakim. Ez ê bi tenî xwe dakevime cerd û bêregê Tirk û Gêsan. Her du zarî Mestoyê Ferhên hatin li hamber sekiniyan go, Dewrêş, birawo, dilî me liyan e. Me hîç li dû xwe Beyaza Emo, Hîva li Çardan, Fetûma Elo Sincar, Xezala li Çolan. Def û dawetê me dihatin kutan. Cerd û bêreg wî vane li pêş me ne, em dikin hîro çito berî xwe bidine mal û xwediyan. Alem û dinê wê bibê heger vana pir mêr bana, nedihîştin ku rê Evdoyê Şirqî bi tenê li pêş cerd û pêregê Tirk û Gêzan, nediriviyan û xwe nedavêtine mal û xwediyan. Birawo, vegera me tunê li mal û xwediyan. Em e bi te re pêsîrê xwe bidine pêsîrê cerd û bêregê Tirk û Gêzan, bira em tê de serî xwe bidine diyarê qebrê axa kendal û gorinan. Wexta ku her du zarî Mestoyê Ferhên Vaşo rakirin, Çîloyê Îzolî hat li ber sekiniya, destmalê gul avîne di destê, hêsir bi çavan ketine, serî xwe rakir got, Dewrêş birawo dilî milyan e, serî xwe rake li min binêre. Ma qe bi bal û bîra te nakevê. Xweyinga min Gulfîdanê hat li binaniya konê paşê milan xwe avête bin kurkê tey hewran. Wê li dîwana mêran li hamber paşê milan bi te ra got, Tu gereke sebe xatirî gulî min e mor kekê min danexî erdî berî şergê bi guman. Te ew kor û poşman vegerande hêla herêmê û jinan. A duduyan qîza padîşahê milan li hamber 32,000 malî milan namûsa wan da binanî nigan seba xatirê her pênc xweyingan. Li hamberî te sekiniya bi te ra go, Çîloyê Îzolî mêrekî xerîb e, sirgûn e. Xarzî me milan e. Xweyingê xwe pênc in. Mecalê wan û dayîna mêran e. Gerek e tu sebe xatirî van her pênc xweyingan kekê gozelê vegerînî li mal û xwediyan. Te rica wê qebûl nekir. A sisiyan, Sadûn li hamberî te sekiniya mesela hevalan û a min jî bi te ra got, te dîsa qebûl nekir. Vegera min jî tunê li mal û xwediyan. Ez ê hîro di kêlekê te de pêşîrê xwe bidime cerd û bêregê Tirk û Gêsan, eger ku min serî xwe da diyarê qebrê axa kendal û gornan, bira her pênc xweyîng di pê min re ji xelkê re bibine kisib û talan. Na ku me cirqînî lê xist li cerd û bêregê Tirk û Gêsan, bira ê di dilan de bimîne hetanî vegera li mal û xwediyan. Ku Çîloyê Îzolî vaşo rakir, dewrêş deng pê neket. Her du zarî Amer Axayê Şerqî û Sibû Bozên hatin li hamber sekiniyan got. Dewrêş birawo dilî me liyan e. Dikî hîro lekakê li daw êtega mexînî. Va roja sisiyan e me konê mezinî bi 18 dîregan hiştî li mixel û çolan e. Ku wexta Sêdûn ricê me gişkiyan ji te kir, te ricê me qebûl nekir. Em dikin bi çi rûyî vegerine mal û xwediyan? Deng bi dewrêş neket. Sadûn hat li hamber sekiniya got, Bravo. Ez li hamberî te sekiniya min ji te rica kir. Te got kesek li pêş çavê min nabe xewan xeyn ji qîza paşayê milan. Cerd û bêregê Tirk û Gêsan dibê xewan e. Ez dikim çito hîro te berdim berî xwe bidime mal û xwediyan e. Ez ê jî hîro di kêleka te de serê xwe bidime diyarê qebrê axa kendal û gornan. Li dû va şoran her 12 siwaran xwe gihandin serê gir. Cerd li pêş wan sekinî. Ne pêşî hê ne talî hê. 3700 siwar in. Li wir bû şîngeşînga şabûran. Kurê Dewrêşê Evdî li hamber wan çû û hat. Li hevalan vegeriya, bang kir got. Birano dilî milyan e. Mademe kesek ji we venegeriya li mal û xwediyan, em ji hîro ve birê heve ji dê û bavekî ne. Bira ê di dilan de di dilan de bimîne heta vegera li mal û xwediyan. Birano cerd û bêregê giran Wî vaye li hamberî me dibê xewan e. Balê xwe bidinêkê. 5 bêraq in. Va bêraqê hane sifteh ew a 40 Îbramê Begdilî kekê Eyşo padîşahê Tirkan, serdarê kal û ixtiyaran e. Ew bêraqê dudiyan a Koseweys, egîdê deman, serdarê diz û eşqiyayê çolan e. Ew bêraqê sisiyan a Eyûb Mistefa kekê Cozan serdarê xortan e. Ew bêraqê çaran a Eferê Gêsî serdarê Gêsan e. Hezar siwarî delûlan di bin destî wî de ne. Pênce qîzê serdaran li paş wan dibine xewan e. Dengî min tê wek giyan e. Em e dakevine cerd û bêregê giran e. Em e qirarê saetekê di nêv cird û bêregê cengê de bimînin. Pê saetekê em e derkevine serî vî girî. Hele ka kî ji me sax e kî mirî. Ji piran pir, ji hindikan hindik û înşella jî em e cerd û bêregê bişkînin û em e sax û silamet vegerine xwediyan. Wexta ku Dewrêş wanî got û hîn di ber hevalan re diçû û dihat, dobekê balê xwe dayê kê ku şîqînî bi Sêedûn ket û kimêta reş xwe ji bin çekir, berê xwe da cerd û bêregê Tirk û Gêsan û kete nav wan. Li nêv Tirk û Gêsan bû lîlîniya zilxitan, kurîniya hiropçiyan, dinya bû erdê eresatê, mexlûq rabû serî hêlan û piyan. Sadûn kete nêv wan li tertîba gurê sîbatê di çelî de bikeve nêv kerîmiyan. Qe li wana namînê çare û mikûn û derman. Her du zarî Omer Axayê Şerqî yallah go xwe berdane nêv cerd û bêrekê kiran. Li dû wan koma hevalan giyan xwe berdane nêv cêrd û bêrek. Ê 3700 siwar in. Vana jî egît in û darine egîtan e. Dewrêş narê kesî, darê 40 Îbrêm. Hevalê wî jî her yek darê egîtekî. Qirarê saetekê di nêv cêrd û bêrek de man. Dema Dewrêşê Evdî ji nêv cêrd û bêrek derket, hat xwe avête ser girê Uzunalçanê sekîniya. Heval yek bi yek ji nêv cêrd û bêrek qetiyan li dorê kom bûn. Dewrêş balê xwe dayekê dî ku du dutine ne. Got. Birano dilî min liyan e. Gereke hîro li serî min nekine loman, aqil di serî min de nemayî, ketime şûnê bodele û dîwanê çolan e. Çavê min kor kirî dûmana barûtê, qurşînê heftniçikî di pêsîrê min de seqiyan e. Ez balê xwe didime komê û hevalan e, cotekî ji wey kêm e. Hele ji min re bibên kî ne û li kê derê mane? Dibê we çaxê her du zarî Omer Axayê Şerqî berî xwe danê got, Dewrêş birawo dilî me liyan e. Va hevalê me yî kêm her du zarî Mestoyê Ferhên in, Ubêd û Ferhên. Her duyan dizgirtî xwe di ebrê de ne, bi mal û cîran in, def û dawetê wan dihatine kutane. Dizgirtî î biçûk Beyaza Emo hîva li çardan, dizgirtî î mezin Fetûma Elo Siwar xwedana toka zêran. Va her du li pêş çavê me ketine xwarê, berê Ubêd ket. Li nêv koma dijminan. Zihar piratiyê. Çetin e. Şîqînî bi ferhên ket û xwe li birê bada. Lê pergala eferê gêsî belav bê, bane siwarê delûlan kir. Siwarê delûlan li dorê her du biran kom bûn û şiqînî her du biran kete guhê me. Wê çaxê me her du biran nêv de hev dan û me pêsîrê xwe da pêsîrê dijminan. Me dijmin ji ser meyt û cinazê wan rakir bi qeydimek û dudî cotan. Li vegerê em çûne ser wan. Me balê xwe dayê kê abê dirûziyan bi ser xwe ra kişandine serî xwe dane xewa giran e. Me pozî riman kuta berî wan, me jê derxist destmala gulavîn yadîgarê dizgirtiyan. Dibe ku em vedigerina mal û xwediyan, wê dizgirtî wan werine pêşî me. Em e destmalan çekine ser wan, bira bavêne kunê sandiqan ji xwe re bikine sebra dilan. Dewrêş, Bravo, vegera kesekî ji me nema li mal û xwediyan.